Laho dînê bara xwe bidê eskerê dewleta sarî Moskwa girane keder û barê welaş girê min got Qerekosê top girê da pêşberî xaşyarê sêzdeciyarê. Laho revê sîrê welaş girê ketiye pêşê xwe da bereka Entabê. Çi derbas newel ava çemê şaryanê nav da tê semtê bo keberana bavo bû qîrînê serkurê lê jinebiya. Wek ku hûn dizanin ev bajarê me çavkaniya dengbêja ye. Hemû dengbêjê mezin, ozanê bi nav û deng ji vî bajarî derketine. Dengbêjî beriya Erdalê Zeynikê jî lê heye lê em me xwe negihandiye wê derê ew deng heta roja îro nehatine. Em dengbêjiya Serhedê bi taybet jî yanî dengbêjiya Kurda em ji Erdalê Zeynikê de dizanin ku heta roja îro hatiye. Ev dengbêjê me îro jî em dikarin bêjin hemû jî şagirtê Erdalê Zeynikê ne. Pêwîstîke wiha me dît, yanî me valayî dît ku ji ser navê Erdalê Zeynikê em komelekî çêkin. Eva komela jî me îro çêkiriye, em bi fermî, bi resmî vekirina wî dikin. Em dêna xwe dê gelê me jî gelê eleqe nîşan da. Em spas dikin ji bo wî destê we û hemiya sax be. Em spasiya we dikin. Lê ez sa hêvîdar im ku ji vir şûnda jî hûn ê alîkariyê bikin. Ev ê gelenega hanê, ev ê kevneşopiya hanê ku xilas nebe, winda nebe, heta hetayê dewam bike. کەسێکی خودانی خێرات نەجا بدەن خێبەرە گەیە گۆمەشوانە نەبەگێرە شەوت یاقیمای حەجی موسا بەگێرە بێدە ماڵە سەیداتە نۆکێتە مەیدانێ مەبوونە قەساسێ چل.